Te behsî nexweşiyê kir, çend kesê din ku ne sax bûne ji ber dûkêlê? Xwedê Seyda, du kesê me yê nexweş bî, êşa giran a girtî. Ev e cîranên me êşa giran a girtî. Yanî li mala me de du sê kesa re bûyê girtî. Ev e tu xwe dibînî, tu bi xwe kadiya malî dê dibînî. Sehke bêna donê erdî, sehke gazê cokê raçî Seyda. Ma tu yê dibînî hê gaz e. Gaza cokê raçî nav mala raçî. Yanî mehqûl nîye ev bêne, ev ewî te dê xir kê veçît. Xirtê mala rahêt, muberridêt mala rahêt. Were kadiya kadiya malî dê, kadiya malî dê bi Xwedê wekîle muberridê ratên. Yanî mehqûl nîye. Yanî ew ê dibêjin em xizmetkarê di xelkê ne. Erê ka xizmetkarê di xelkê? Xizmetkarê di xelkê diviya bêne nav xelkê de. Yanî xiramekirin û tişt ev e çareser nabît rastî. Yanî hel germê, hel kadiyê, hel bênê. Yanî Xwedê qebîl naket bira.